ده روژ لسر تیرۆرکردنا ڕۆژنامەوان و دادهۆکی لە باژارێ دهۆکێ دەرباز بوون لێتانۆها وەکو کەس و کارێن وی دیار دەکەن لایەنێن پەیوەندیدار دەرباری تیرۆرکردنا ویداد بێدەنگ بووینە سەرەرای کو مالباتاوی چەندین جارە داخواز کردیا کو بکوژێ کوڕێوان بێتە ئەشکەراکردن و ئەوە بوویە جیهێ سەر سومانێ ڕۆژنامەوانێک ژناڤا سنتەرێ باژارێ دهۆکێ بهێتە ڕەواندن و تیرۆرکردن لە هەمان دەم کو دهۆک بە باژارێ ئەم ناهیە دهێتە ناسکردن و vêyekê karvedan li pîxwa înayne. Va kesa bû me diyar ke çiş hikûmetê da ew destkariyek wî çandê de hebî çi غêr kes bîtin lazim e hikûmet bû me diyar ke çîkî hikûmet berpirsevê çandê de. Ew rûke desalata wêrê wek partî ye mesela dewera Berlînan. Em heskîn ronkê deyka hemî parçet Kurdistanê bêne rawistandinin eva zulmeke her Kurdek bitil kîrê bitin vî tiştê qebîl naket. Dayika vî rojnamevanî di jiyê xwe yê payizî de û bi dilekî sotî rondika dibarînêt û kes û karên wî jî bi cilûberigên reş digel hejmareka heval û dost û layenên siyasî di xirvebûnekê de hevxemiya xwe derbarî tîrorkirina vî rojnamevanî derbirî. Dînda min civak her hendek kesit hosa perwerdet ke do pêt gehînitin dat rojanet hosa ji da bû serketina azadiyê bû ranîna rijêmeka kevnar bişetin derhemê wê azadiyê pêşkêşî xelkekî biketin. Heval Wedat çendîn car hereşey lê kirabû, tirsiyandira bû, ew parî sûkayetî beramber kirabû, cigel ewey ke daway karî sîxurî lê kirabû. Adaleteka civakî hebît. شفافیتک هبیتن همی باراندا یت حکومرانیه مخابن انجام جی اونا که اراده که زلال و یساخلم او داخازت هنی او بانگت هنی ناد نجیب جی کرن. Navenda peyamêrên bêsnûriya cîhanî vî karê tîrorî şermezar diket û li heman dem de Herêma Kurdistanê bi yek ji wan cihên metirsîdar bo karê rojnamevanî dizanin û rojnamevan jî vî karî bi kuştina qelema azad dinazanîn û dibêjin em hemî widadin. Wek rojnamevan taybet jî ew dikevî ser milêmetinê em qelemên azad bernadin em qelemên azad dest jê bernadin bacavê çi bîtin tîrorkirin bîtin kuştin bîtin jî em dest vê rêyê bernadin. Em weka rojnamevan vî karê henê şermizar dikeyn, riswa dikeyn û em diyar jî dikeyn em rojnamevanên azad dê her mînîn azad û dê çalakên me jî berdewam bin. Dihêta zanîn ku rojnamevan wî dihokî wekû peyamêrê ajansa Roj News li bajarê dihokê kar dikir û li heman dem de fermanberê rêveberiya Rewşenbîrî bû û beriya 10 rojan ji nava senterê bajarê dihokê dihêta revandin û tîrorkirin û layenên peywendîdar derbarî vê keysê bêdeng mayne. Federasyona Navdewletiya Rojnamevanan vî karî şermezar diket û daxwaza vekolînê li keysê tîrorkirina